Belê bînerên hêja me got hevpeymaniya civakî ya ku piştî civîneke çar rojan hatî lidarxistin xwedî girîngiyeke sereke û mezin ya ji bo xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî û di rewşa li Sûriyê de ji bo hîn zêdetir têkildarî vê yekê em agahiyan werbigirin û yekser em berê xwe didin Reqa û li Reqayê jî Meşêra Menle Reşîd hevseroka Meclisa Zagonsaz ya Efrîn û Şehbayê bi me re amade ye em dibêjin dema xweş be. Dema we xweş be. Şev xweş. Belê heval Meşêra ez destpêkê bêjim navê te hinekê zehmet e dibe ku carna ji şaş bi me re derbikeve em ji niha dema lêborîna xwe bixwazin û destpêkê dixwazim vê yekê ji te pirs bikim niha du sala xebatek ji bo vê yekê tê kirin û ev çar roj e jî bi awayeke giştî nirxandin li ser vê yekê têne kirin. Ev çar roj ji bo we çawa derbas bûn? Belê, navê min Moşîre ye. Belê. Ev xebatekî çar roj ne bi rastî karekî pir pêrûz hat kirin û ev kar bi awayekî pir sîstemekî demokratîk hat meşandin. Hemû bendên wê yek bi yek dihat nîqaşkirin. Tevlî bû edaletek di navberî hemû pêkhatan de, di navbera hemû em bêjin pêkhatên ku heyî, em bên eseniyet û mezahibên ku heyî, olên ku heyî cudatiyê di navbera kesî dîtin û hemû kes jî zaten di nav de beşdar bîn. Belkî ma jî hûnî ziman hemû pêkhatên ku li ser axa Bakur û Rojhilatî Sûriyê jî Em bên ku jiyan dikin, her kesî di nav de cih girtibî jî. Nîqaşa ku dihat kirin nîqaşekî berfere bî. Vê ku her tişt di ber çav re dihat derbaskirin. Ji ber ku îrada gel ku were esasgirtin. Di milekî din de jî belkê me her kesî ji para reşnivîsa xwe anîbî. Belê. Belkê me got jî ev civînên di nav gel de hatibîn çêkirin. Belê. Ev peyman ev gişt vê Heval me şêre. piştî du sala. Belê. Ev civîna ku çar roja ku di nav de me cih roja ku derbas bî bi nîqaşên û bi nîqaşên pir girîng ji bo ku heq û hiqûqê îrada wan berçava derbas bike. Ew di encama ku belkê me got jî komîteyekî teng hatibî çêkirin ji 38 kesan û di encama wê de jî 148 kes jî di nav wek dibê lijneyekî berfere lijna peymana civakî li ser wê esasê demekî dirêj jî pir civîn jî hatin lidarxistin di wê demê de lê di encama wan de jî yanê ji ber ez dixwazim ji te re şîrve bikim Ev çar roj nîqaşa tê çêkirin li ser çi esasê ye? Belê. Ew di encama wan rûniştinan de jî de jî ev berî sal nîvek jî derbas bûye belkim. Belkim civîna herî dawî jî dew didî di diyo bî 2022. Ji ber berî wê di wê demê şûnda de êdî komîteyê xwe ava kirin her kesî her kantonekî jî xwestin ku vê reşnivîsê daxînin encama ew qasa nîqaş hat kirin lê di encam de jî daxistin nav gel. Ev tiştekî ku cara di dîrokê de nebûye. Gel bi xwe ku reşnivîsa xwe ava bike, nerîna xwe bide ew qasa sîstemekî demokratîk derbasî her derê bûye. Heval me şêre. Em bêjin ji bo kantona Belê. Heval me şêre bibûre ji ber ku dema me jî kine ji ber ku dema me jî kine hem wekû nûçeyên em ê hewl bidin hinek agahiyan têkildarî vê yekê bikin ji xwe di dema pêş de jî di bernameyên me de ev yek wê bawayekê berfirehê werin nirxandin. Lê tişta ku min destpêkê xwest em bizanibin ji ber ku ev çar roj e hûn di nava tevgereke zêde de ne ku civîneke berfireh tê lidarxistin 99 xalan tên nîqaşkirin nîqaşên we li ser çawa bû yanî min got westandineke bi vê awayî hebû û ji ber vê yekê min destpêkê ev pirs pêşkêş we kir. Lê niha ez dixwazim vê pirsê ji we bikim. Piştî xebatê ku ewqas salan domdirêj yên ku têne meşandin, niha Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê Birêz Hesen Koçer jî anî ziman ku bi vê reşnivîs û bi vê peymana civakî hewl tê dayîn kêm û kurtiyên heyîn werin rakirin. Gelo ev niha hevpeymaniya ku hatiye amadekirin wê van kêm û kurtiyên heyî rake yan na? Belê. Niha me got dema ku tu îrada gel tu tu berçav re derbas bikê û tu esas bigirê û hemû saziyên ku li her derê ku heyî her kesî jî nerînê xwe da, her kes dema ku derbasî vê civînê bî bi reşnivîsa xwe her tiştê ku gel û îrada gel û sazî ji ber ku di di esas de bingehek heye, berê peymanek heye, berê sîstemek û projeyek heye ev bi salan e ku em li ser dimeşin. Ji ber wê jî li ser wê esasê em encamê wê de derketin. Ji bo ku ew sexaretên ku heye û valatiyên ku heye ku em dagirin û çawa ku ev proje ku heye bi rastî jî bibe sîstemekî demokratîk, bibe sîstemekî bikeve xizmetî vê gelî. Ev nîqaşên ku çar roja jî di encama wê de jî. Ku hat nîqaşkirin, tadîlatê ku di wê encamê de jî ku hatin ser zêdekirin jî em dibên yanî em bawer ne gor ku tiştê ku me diye yê kêm bê ji ber ku piştî ku derbasî meclisa am bibê jî di wir de jî em bên ew ê jî nerînê xwe bidin heyanî ku erê bibê û îsdar jî bibê lê ku dema ku daket warê pratîkî jî Di wê demê de kêmkosî ê qiyan bin, lê ez bawer im jî kêmkosî jî ji ber ku her ku însan dema ku diket di nav pratîkê de tabî bû, dema ancax bû kesê ku bisekinê karekî neke ew ê bê kêmosî bê. Xizmetkarên civakê ne, ev her tişt em dixwazin di xizmetî civakê kin. Ê dema ku tu ket nav pratîkê tabî bû tê rastî kêmasî û her tişt jî werî. Lê ez bawer im heya astekê jî Di hemû milan de jî nirînên pir girîng bîn, nirînê gel jî û nirînê ku di vê çarojina de jî derbas bîne, bi taybet jî nîzama civakî jî di nav peymanê de ew pir hat nîqaşkirin, pir berfereyî jî nirîn û îrada gel jî di nav de berçav re hat derbaskirin. Belkî ez dixwazim ji ber te got dema me kurt e jî yek ji ji esasiyata û ji pîvanên me bîn ew jî nirînê milet bî bi taybet miletê Efrînê bî bo rizgarkirina heremên dagirkirî esasî bê û di nav pîvana de bê di nav mebadi'in esasî de bê mebadi'ê me yê esasî em bajarê xwe rizgar bikin. Di milekî din de ev nîzama mujtemeyî berfereyî hat nîqaşkirin ku çawa ku ev deste bibin meclis di hemû destayan de. Belê ji xwe her têkildarî vê yekê heval me şêr min dixwast ez vê yekê ji ji we pirs bikim her têkildarî vê yekê niha ev hevpeymaniya civakiya ku hatiye amadekirin di warê siyasî de wê guhertineke bi çi awayî bide avakirin û her wiha di aliyê rêveberiyên herêman de gelo wê şêwazeke nû derbikeve pêş yan jî şêwazê heyî wê dewam be. Belê, me got her got em ji tecrîbê xwe em mînaka radikin. Her tişt te ji min pirsî ji te got kêmasî heye me got ancax got di milî biratîkî de çiqasa me re bê çar çare ew qasa nîqaş bîbê jî lê ema dadikevê milî biratîkî di wê derê heger ku kêmasî hebe jê bi derkevin. Ji dema destpêkê de û heya vê kêliyê jî Em di nav gihartin û vegihartinê de ne dema ku em dibînin kêmasî hene. Ji ber wê jî li ser vê esasê me xwest ku gihartinen werin çêkirin ku çawa bikeve xizmetî gel, sîstem çawa ku demokratîk bibe, çawa ku demokratiya mubaşer be ya din jî şûn ku em bên bûroqratîk be çawa ku her dest hemû destayên ku heyî meclisê wê hebin. Hemû saziyên me yê ku her derê bibe meclis nirîra her kesî hemû beşên ku di nav civakê de çi îtîhad dibin, çi neqabet dibin, Çi jin dibe, çi ciwan dibe her kes rêxistina wan jî hebe, sazîbîna wan jî hebe, li ser vê esasê nêzîk bibin. Di milekî din de, di milî siyasî de jî tabî merhele girîng e. Vekim em dibînin ev şerê ku li derdor û li her derê jî tê qewimandin, em derbasî qonaqekî nuh dibin. Êdî delgehên siyasî tê de guhartin jî tên çêkirin. Tabî dibe ku em jî bi hazirtî bîn di vê demê de. Bi taybet em ber vî em di sedsalekî nuh de ne, em ber vî salekî nuh jî derin 2024 jî dibe ku em bi hazirti bin çawa ku kêmasiyên ku hevî em çareser bikin jî di milkî de û çawa ku her ku îrada gel dema bi nîzam herî zêde di nav peymana me de hat nîqaşkirin ji ber ku me berçav re derbas kir çawa ku her tişt ne ku desthilatdarî ya tevê ya dijûr de Nêrîna te kesî bê, ji bo ku nêrîna her kesî jî tê de hebe demokratîk bê, di milekî din de jî ji bo ku em kanibin em amade bin jî em ber vî merhaleya nû herin dema ku em sîstemekî xwe yê konfederalîzmê ku em ava bikin li ser vê esasê ye. Peymanê me piraniyê wê û bi giştî jî li ser esasekî çawa tewafuqekî bi dewleta Sûriyê re jî em em çêbikin li ser vê esasî wî. Ji ber ku em her yekbîna axa Sûriyê dixwazin. Em ji bo ku dike bikeve xizmetî ev miletê di Bakur û Rojhilatî Sûriyê de em xwedî li kedê wan derkevin, di milekî din de jî çawa ku Yekîtiya Erda Sûriyê bi giştî ev bibe nimûneyekî ji bo giştî jî li ser vê esasê jî ev nêzîketî jî tê çêkirin. Hevala hevala me şêr ez dixwazim niha ji ber ku nûçe ne gelek nûçeyên me jî di rêzê de hene em hinekî komî ser hev bikin. Yek ji pirsên serekeyên ku tê meraqkirin ha me got 99 xal hatine nîqaşkirin û Nîqaşeke di nava çar rojan de 99 xal hatine nîqaşkirin. Yek du xalên ku herî zêde di aliyê nîqaş li ser çêbûyîn de çi bûn? Belê, belkî me destpêkê di nav gotinên xwe de jî gotin. Belkî ez bêjim hemû xal bi giştî jî pir girîngiya wan hebîn. Bi taybet xala herî girîng jî bi taybet jî ji ber ku em Efrînî ne jî rizgarkirina heremên dagirkirî jî ev jî nirîna gel bî. Belkim ne tenê kesên ku li derê ew kesên ku li wir hazir bîne di nav vê komîtê de ew temsîlciya miletê hemû herêma û hemû em bêjin. Kantonên li ser axa Bakurê Sûriyê û bi nirînê her kes sor bîn û her kes jî guhdar bî ji dengê her kesî re pir tedîlat in gor dengê gel, gor nirînê ku ji kantona de hatine li ser vê esasê hat çêkirin. Ji ber wê jî xalên esasî em bêjin yek jê heve ya din ev nîzama mujtemeyî ye ya din sîstema jin bi taybet çawa ku jin xwe tenzîm bike ew jî di nav wê de û çawa ku meclisa jin ku kanibe hemû jinan û hemû rêxistinên ku heyî jî di nav xwe de ku hemîz bike xweseriya xwe ku bi rêxistin bike û ava bike jî li ser vê esasê bî. Belkim ez bêjim pir xalên jî girîng e bî. Belkim me di nav gotinên xwe jî hûnî han ew xalê ku çawa ku em xwedî li nirxên xwe derkevin, em xwedî li yekîtiya axê Sûriyê derkevin, em her du cinsa esas bigirin, jin û mêr wek hev edaletekê bimeşînin, di navbera hemû pêkhatan de jî ev wekhevî, ev edalet bi werê meşandin. Ew îsbata wê jî hemû pêkhatên ku li ser axa Bakur û Rojhilatî Sûriyê ku heyî, hemû em bêjin partî û mezheb û eseniyet û kesên ku heyî li vir jiyan dikin bi giştî jî di nav de cih girtibîn jî li ser vê esasê ev nîqaş dihatin çêkirin. Di dawiyê de jî bila hema ez dixwazim vê yekê ji we pirs bikim. Niha reşnivîs amade ye û we ji bo meclisa Giştiya Rêveberiya Xweser şandiye gelo ev 99 xalên ku di reşnivîsê de cihê xwe digire dibe ku hinek ji wan ji aliyê meclisê ve neyê erêkirin? Yanê ev ez ez nikarim wisa cavekî net bitedim jî lê di heman demê de jî ez ê tiştekî ji ber ev meclisa am bi xwe wan ev komîte ava kir û wan ew erk daye ew komîta teng ji 38 kesa û ev komîteya berfere jî ji 148 kesa ji ber wê jî ji ber ku dema em dibin sîstemekî demokratîk Yanê ne ku weke sîstemên di dinyayê bi giştî de ji xwe jî yanê belkim carna dibêjin vir û her kesî erê kir eceb meclisa am jî divê ku nîqaş bike na ew erkekî wê ye. Sîstemekî dinyayê de ew şer'iyetê dide, ew îsdar dike, musadeqe dike, îsdar dike jî. Ji ber wê ew heq û hiqûqê wê ye lê di milekî din de jî ez bawer nakim ku ti benda ji wê erê neke ji ber nirînê wan jî tê de hebe. Wan ev komîte ava kir di heman demê komîta teng de jî Ji meclisa am di nav de ci girtibîn jî û hir û di nav ev kesên 148 kes hemû hevserokên em bêjin di muqataa hemûan de di herêma hemûan de giştî ci di nav de girtibîn û hemû berpirsyarên ku yan saziyan çi rewşenbîr dibin çi siyasetmedar dibin çi saziyên me yî civakî dibin li ser vê esasê yan medenî dibin li ser vê esasê ez bawer nakim ku kesekî min li hember wê muarid bê û bi îrada û bi denga gel Hûn dibêjin, hûn dibêjin ev Belê, hûn dibêjin ev reşnivîsa ku hatiye nivîsandin yanî wê di meclisê de zêde wisa zoriyan nebîne û di bi awayekî bilez jî derbikeve. Meşêra Mele Reşîd hevseroka Meclisa Zagonsasî ya Efrîn û Şehbayê mêvanê me bû ji Iraqê em dibêjin ji bo beşdarbûna we gelek gelek spas. We têkildarî vê reşnivîsê jî her çiqasî dema me kêm jî be we hewl da agahiyan bi bînerên me re parve bike.